اما اکثر بچنه جم پارێزەرê doza rojîn Kebayîşê bi rêz Abdurrahman Karabulut ji Konyayê li gel me ye dembaş bi rêz Karabulut ji zû ve ye bi rastî bavê belê ji zû ve bavê rojînê tê tehdîdkirin lê î carê li gorî dîmenê ku me dîtin vê carê nav heye ew kesên ku wî tehdîd dikin navê wan yan jî kesên nêzîkî wan د تلفونê de xuya dikin. Ew kes hatin girtin? Navê wan telefonê de xuya dikî ama ew nava nen ev navaye me li ser vî hejmarê tespît kir ew telefona li ser navê kî ye. Belê. Me navê wî, mala wî û her tiştî wî me tî me tespît kir. Ew Hate girtin? Hate girtin? Nayê natiye girtin. Me îro dilek saetekî pêşiya vê me ji savcî ra şand. Ev nava Tu dikarî navê wî eşkere bikî yan hîna hûn li hêviyê ne heta were girtin? Navê wî Soner Ergenç. Belê. Belê. Soner Ergenç'e li ser navê wî qeydkirine ev telefona ev hejmera. Erginç bû yan ergenç bû bi rêz Karabulut ji bo em bi durustî ergenç. Soner Ergenç. Ev hejmera li ser navê wî ye. Hejmera telefonê li ser navê wî ye. Soner Ergenç xelkê ku de edrese wê li İstanbulê xuya dikî. Hema tiştek dikkatê me kişand çend nav paşnavê Ergenç li Wanê hene wana li Wan gewaşêne. Xelkê gewaşêne. Êkê li Van 100. Yıl Üniversiteli wî yek li wir görevê dikin hene. Akademisyen hene û özel güvenlik görevlisi hene. Li piştî vê paşnavê. Aynı vê paşnavê. Tahmîna me wisa yekê meriyê wan jî, eqrebê wan jî em wisa tahmîn dikin. Li ser vîya me dilekça xwe savcılık ve şand. Niha armanca wan çi ne? Nizîka heş me hene Nizamettin Kebayîş tehdit tê wan li ser telefona li hejmarê cuda cuda hejmar yani çend hejmar. Heta nizîk û dizanin savcılığa Diyarbekirê yê Amedê 10 kişî kirin, 10 merî kirin bin çava li bana du merî girtin avêtin zindanê. Do nepêr dîsa li ser hejmarekî mesaja tehdîtê hat. Ew me tespît kir. Armancê wan çi ne? Du armancê xwe ye ev ê hebin bi tahmîna me baweriya me ew yek êkê rojîn kuştinê yan bi rastî tevî wan e ilgî û alaka wan pê ve heye yan bi rastî ev ere yan jî wana baweriya me wana bala me dikişînin ciyekî dinê. Fêm kir? Yani dixwazin şopê bibin ser hinek kesên din. Belê. Yani du ihtimalanê. Yan bi rastî êk rojîn kuştine şerikliğiya wan nav de heye nav girêdaniya wan nav de ye yan jî wana bala me dikişînin tiştekî ciyekî din. İnsanekî din. Her du ihtimala jî em li ser diseklin gorî wana em araştırma xwe dikin. Bi rêz Karabulut me gelek caran li vir bavê rojînê jî kire mêvan carekê wî bi xwe got mi jê pirsî min got şik û gumana te diçe ser kê got cihê ku rojîn lê wenda bûye kulûbeyeke hêzên ewlekariyê li wir hebûye yan jî nobedarên zanîngehê du kes tê de bûne got şik û gumana min diçe ser wan her du kesan hîna wiha ye gelo hîna şik û gumana we ji wan kesa heye. Yani ev jî heye hinek dinê jî ene niha Bakanlık Adalet Bakanlığı darba sistemî em dibêjin li ser vîya dixebite û me dosye şand ser bilîrkişiyê li Mersinê ji wê derê kê sinyal girtiye ciyekî rojîn wenda bûye kê li vir ew wana tespît bikin. Telefona wê jî ew ve bibe û çend hebdinê ew ê me hene yani xwastênek me hene li savcılığı wana jî araştırmışdikin. Tahmîna min nîzik çi bûye çi nebûye ew werî dîtin. We nûmuneyên DNA jî ji gelek kesan wergirtine herî dawî ji rektorê zanîngehê û biraziyê wî hatine wergirtin. Tiştek ji wir derket gelo? Wana di Mayîsê yek 15 gunanê de zatî hatibûn girtin. DNAyê li rektör jî hatin girtibûn
li Birazê wî jî hatibû girtibûn. Ama xûn tenê hatibû girtin. Me got me ji vê re îtiraz kir. Me got xûn tera wê nakî بله rastî çî sederî ortalığı. û pirça wî û nebara dirna neynokê wên da û xuya wî çeyse me got wana jî hildin rektör û Birazê wî paşê bişinin kriminalê. Me wana بله xwastin ji bona vê yekî me îtiraza xwe kir em dizanin xûn tenê têrê nakî. Yani têra çi rastiyê ise wê dernaxî holê. Me ji bona vê îtiraz kir me got dîsa dîne a lêbûrên ama vê carê pirça serê wî û neynokê wîn da çeyê çûtin xuyê wî çi ye wana hildin dîsa bişînin kriminalê. Me ew xwast. بله هون دوی باوریه دنه که هون نزیک بونه نزیکی وان کسان بونه اوی که دست وان ده وندا کرن و کشتنا روژینه ده هیه Belê em baweriya me hêk em nîzik bûne. Baweriya me hêk em nîzik bûne çend xwastinê me hebûn ew jî hatin wextek ew hatin çembera wî îdî kin dibe. تلفون اوی گلو هاته فکرن Telefon nihal cem bilir kişidir. Mersinê ew ê nîzik var rojana ew verin vekirin. بله Nihal ser wî dixebitin. گلکی سپاس برز عبدالرحمن کرابلوت پاریزری دوزا روژین کبایشه توجه کنیای لگل مبوی زور زور سپاس Ez spas dikim.